Nexweşiya vîrusa korona li Rojavayê Kurdistanê bêhtir dibe û rojane bi dehên halatan li seranserî bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê têne tomarkirin. Li gorî ku Desteya Tenduristî ser bi PYD ve îro Duşemê belav kiriye ku di dema 24 demjimêrên borî de heşt haletên nû hatine tomarkirin. Bi vî şêweyî jimareya pêketên vîrusa korona li gorî tenduristiya PYD gihîştiye 362 halatan, ji wan 66 kes ji korona baş bûne û 25 kesan canê xwe ji dest daye. Û li gorî zanyariyên taybet ku bi dehên halatan nehatiye tomarkirin û gumane jimareyê tûşbûyên rasteqîne ji jimareyê hatiye ragihandin bêhtir be. Her wiha tu xizmeteke tenduristî ji bo tûşbûyên vîrusa korona nayêne pêşkêşkirin û bi tenê garantiya mal li ser wan tê ferzkirin. Tevî hebûna şeş alavên pizîşkî yên ku ji aliyê Herêma Kurdistanê ve hatine şandin, li PYD bi tenê yek alav ji bo testa korona li bajarê Qamişlo bi kar tîne. Vîrusa korona ji destpêka sala 2020 ve li bajarê Wuhanê yê Sînê derket û li tevaya welatê cîhanê belav bûye. Û heta weke îro bêhtir ji 23 milyon kes li cîhanê tûşî vîrusa korona bûne û bêhtirî 15 milyon kes ji korona baş bûne. Her wiha bêhtir ji 845 hezar kes bi sedema vîrusa korona canê xwe ji dest dane.